İro hevdeçliğe peşin Roja Alaya Kurdistan'ı. Alaya Kurdistan'ı bi xwîna bi dê hezaran şehîdan û bi keda bav û kalê me heta îro hatiye. İro li başûrê Kurdistanê li bad be, li wîrê li dewleta federe bilinde em hêvî dikin ku li her çar perçeyên Kurdistanê jî ala Kurdistanê li bavê ve. İro em ê ji wera li ser alaya Kurdistanê kek can ew ê semînerekê pêşkêşî we bike. Derya ku em dest bi bernameya xwe jî bikin, ez dixwazim we ji bo şehîdên doza Kurd û Kurdistanê depeyekî em rêzin. Spas malava ava. Yani ticara şeyden sonra jibirine neha evi kekca seminara kur peşkeşlerke kelimke. Gele avare meja u khairatın. Beriyaz dest bu seminara okum ez xwazim derbarê Alaya Kurdistanê da Partiya Welatparêzê Kurdistanê daxuyanekî dabû ez wî pêşî bixwînim û pişta em li hevra dest bi semînerê bikin. Roja Alaya Kurdistanê pîroz be. Hevdê çileya paşîn Roja Alaya Kurdistanê ye. Alaya Kurdistanê ya ku îro hatiye qebûlkirin di 1920 da jaliyê Teşkilatî İçtimai Cemiyetî ya Kurdan ve biryareki hatiye kabul kirin. Ev alaya ji xetên sor, spî û kesk û li ser xeta spîşî rojê pêk hatiye. Di 1927 da ev alaya ku di 1920 da hatibû qebûlkirin ji aliyê xwîbûnê ve li çiyaya agrê hat bilindkirin. Alaya Kurdistanê di 1932 da li ser her du bergên hawarê cilda yazdan برنگی نات چاپ کردن. Partiya Demokrata Kürdistan'a İran'ı ev alaya vek alaya Kürdistan'a kabul kır. Peşmerge Partiya Demokrata Kürdistan'a İran'ı droja hafde çileye peşine ya 1945 nal bajarı mahabatı arojalata Kürdistan'a alaya İran'ı seravayin şarevaniya mahabatı rakirin alaya Kürdistan'a seravayi ve darbe kirin. Devleta Komara Kürdistan'ı, Alaya Kürdistan'ı ve Alaya Komara Kürdistan'ı behine güvertinin biçim kabul kır. Beriyaku Komara Kürdistan'ı bir ruhe Peşeva Kazi Muhammed Alaya Kürdistan'ı ya Komara Kürdistan'ı dedem Allah Mustafa Barzani'ye nemir uvahadı becer. Ve Alaya Kürdistan'ı libal khubı pareze. Ümidvarım hune ne elin ev alaya hane bike verdi. Parlamentoya Herema Kürdistan'ı ve alaya ku da 1920 da hatibû amade kirin esas kert û roja 11 mijdarê 1920 notu nihan da hevdê çilaya paşîn wek roja alaya Kürdistanê îlan kir. Ev alaya Kürdistanê wek nîrxekî netewî ew ê ji 100 salî zêdetir ku wek alaya Kürdistanê tê qebûl kirin ev roja ku behesê netewî niştimanî lê xwedî derketin û hildana ala Kurdistanê ye. Dibe ala ji bo hemû Kurdistaniya ciyayekî wek alaya Kurdistanê vê qebûl kirin. Em roja alaya Kurdistanê a bi rûmet pîroz dikin.
Partiya Velat Parizê Kurdistanê. Hevalê nêja. Roja Alaya Kurdistanê pîroz be. Ketkarên şapelmeniyê yê nêja, mêvanên bi rûmet, hevalên ezîz. Hûn hemû bi xêr hatin. Ev semînana me ji bo Alaya Kurdistanê hatiye lidarxistin. Îro em behsa remz û sembolên milletê xwe yên pîroz bikin. Ku ji bo me hemiyan wateyekî mezin îfade dike. Heta niha ji bo erk û girîngiya wê Sîwanê gelek bedelên giranbuha hatine dayîn. Alaya rengîn, hêvî, dîrok û paşeroja milletê ku bi hezaran salê temsîl dike, ev roj Roja Ala Kurdistanê ye. Îro em ne tenê xala perçeyekî, xumaşekî an sembolekî ji rêzê dikin. Divê em vateya dîrokê û ciyê vê alayê di temsîliyeta netawan da çi îfade dike baş binirxinin û kûr bikolînin. Lewra ev alaya rengîn hes û hêviyên milletekî, daxwaz û armancên milletekî ya ji bo serxebûn û azadiyê îfade dike. Sembola têkoşîna hebûna milletekî û dewlemendiya şandî ya wî milletî temsîl dike. Her millet, her netew bi sembolên xwe, bi têkoşîn û armancên xwe yên stratejîk tê nasîn û dikeve rojeva raya giştî. Sembolên millî tarifa milletekî, erdnegariyekî û desthilatdariyekî temsîl dike. Her netew bi sembol û çanda xwe, bi dîrok û têkoşîna xwe tê nasîn. Al berdewamiya dîrokek zindî remza eşmendiya netewî ye. Ala vêwîtiya neteweyekî ye ya ji rabûrdûyê heta îro ye. Serkeftin û trajediyên hatine jiyandin radixeberçavan. Ji ber wê yekê em dikarin bêjin nêrîn û helwestên me yên li hemberê alayê, xwendin û şîrovekirinên me yên li derbarê alayê da nîrxandin û xwendina dîrokiya milletekî ye. Ala bi wateya sembolîk û girîngiya xwe manîfestoya nasnama millî ye. Ala ji sembolekî zêdetir girîngiya belgeya rastî û hebûnê ye. Ev manîfestoya herî berbiçav a ruhê kolektîv, bîra hevpar û îradeya siyasî ya neteweyekî ye. Ala her li ser armancên menyeyîn manîfestoya damezrandina yekrêziya milletekî ye. Ala bi sembol û wateya xwe civatên pirdengî û cuda, heremên xwedî zareba, bawerî û pêkhatiyên cuda, li ser erdnegariyên cuda di bin banekî de kom dike. Hesa xwedîtî û şerenûsa hevpar xurt dike. Wêneya pêkvejiyanê derdixewolê. Aîdiyetekî hevbeş û ruhê hevkariyê û yekrêziyê xurt dike. Ev jî hişmendiya pêkvejiyanê li nav civatê de terçîn dike. Em baş dizanin ku bi vate û girîngiya xwe ji bo ragihandina fermî ya serwerî, hebûn û nasnamaya neteweyekî di qada navnetewî da amûrekî gelek girîng e. Bi gotinekî din di sîstema netew dewletan da mora pejrandinê temsîla navnetewî ye. Nav û temsîlê milletekî ye. Ala di heman demê da nîşan û remza fedekarî û rûmetê ye. Ji ber ku ev sembola ku nifşên her tim ji bo wê can û xwîna xwe dayîne, bi ked û xebata hatiye xemlandin û ji bo bilindkirin û dahatiya wê li asîmanan têkoşînekî domdar hatiye meşandin. Ji ber wê yekê ala nîrxa herî bilind û rûmeta neteweyekî temsîl dike. Parastin û xwediyên mîrateyên şandî, sembol û nîrxên millî bo veguhestina çanda hevpar ku ji nifşekî derbasî nifşekî bibe hêsantir dike. Her netew bi al û sembolên xwe, bi nasnamaya, bi nîrxên xwe li ser dîka dîrokê hene û xwe nîşan didin. Ziman, sirûd, birdarî, mîmarî, çand, müzik, folklor, kevneşopî, rojê neteweyî, ev roj, ev sembol
çima ev khasgiringe û watedar e. Ev pir ji bo me hemûyan e û li benda bersivên civakî û pratikî ye. Erka her Müslümanperwerekî ew ku divê ji bo hişmendiya alaya rengîn geş bibe, tê bikoşe û bide hezkirin. Di dema ku sirû tê gotin û al li stûnê tê kişandin, an jî di dema serkeftinê da li ba dibe, di ruh û hişmendiya mirovan da hestek serbilindî, girêdanek û motivasyonekî xurt diafirîne. Ev hes tesîrek evenînî bandorek derûnî li ser civatê û hişmendiya netewî geş û xurt dike. Di nav pêkhatiyên pêkvejiyanê de hişmendiya hevpar a em ava dike û cudayiyên dibin siya wê sembolê da temsîl dike. Ev jî dibe bingeha yekîtiyekî di nav cudayiyan da. İro veke hemû milletan ji bo milletê Kurd jî ala rengîn ne tenê sembolek e. Ew li hemberî polîtikayên înkar û asîmîlasyon û dagirkeriyê ku sed salane berdewam kiriye, hê jî didome îlankirina berxwedan û hebûnê ye. Bangevazî û têkoşîna doza netewî ye. Stûna hişmendiya netewî ye. Ala Kurdistanê berhema pêvajoyekî dîrokî ye. Di heman demanda İmparatorî, devlet, eşîr û mîrekiyên Kurdan di kurayiya dîrokê de al û sembolên cuda bikaranîne. Lêbelê lêgerîna alaya netewî ya modern di destpêka sed sala bîstan da bi vejîna fikra netewî ya Kurd bi hêz bûye û bi les di nav rûpelên dîrokê da jî girtiye. Devletên dagirker û nîzama dijî milletê Kurd li gorî hukûqa dagirkerî û dijminatiyê tev digerin. Bê rêzî dikin û dixwazin vate û giringiya alaya Kurdistanê kêm bikin. Li gorî hukûqa dijminatiyê helwest û bertekên wan bêminnetin. Lê mixabin di nav civata me da hinek kes û alî li hemberî alaya Kurdistanê bertekên bêrêziyê nîşan didin. Alaya Kurdistanê wek alayekî neteweyî napejirînin. Ew jî dide xuyakirin ku ji dîrok û derbasbûyîna milletê xwe dûrin. Bêparmane eger wan dîroka milletê xwe bi rastî û duristî zanîbûna wê li hemberî alaya milletê xwe bêrêzî nekirina. Dibin sîwan navê alayê de bi sed hezaran şehîd hatine dayîn. Qetliyam û jenosayîd hatine kirin. Hejmara şehîdên dibin vê sîwanê de hatine dayîn, îro ji nüfusa gelek millet û devletan zêdetir e. Hemû berxwedan û têkoşînên ku hatine meşandin dibin siya ala Kurdistanê da ji bo berjewendî û dahatiya milletê nebûye. Em hevî dikin ku ew aliyên ku alaya rengîn wek alayekî netewî qebûl nakin wê rojekî zûtirîn vegerin ser bingeha millî û di pêvajoya îroyîn de dibin sîwana alaya rengîn de tev bigerin. Li dijberî asîmîlasyona xwebexş bertek nîşan bidin, ew jî hêviyekî meyê niştimanî, yekrêzî û berbanga azadiyê ye. Ev alaya ku ji Komara Kurdistanê gihîştiye Herêma Federal ya Kurdistanê dîrok û koka wê digihîje destpêka salên 1920. Li van salan da bi biryar û hewldanên xebatên millî, rewşenbîr û pêşengên siyasî yên Kurd, alaya Kurdistanê ji aliyê Cemiyeta Teşkilatî İçtîmaî ya Kurd ve hatiye çêkirin. Di dema damezrandina tevgera xwebûnê de ev ala hatiye pêşrandin û di serhildana Komara Agiriyê de 1927-1930 da bi şêweyekî fermî hatiye bikaranîn. Di heman demê de bûye sembola têkoşîn û berxwedanê. Bi têkoşîna milletê Kurd ve hatiye pêşrandin. Di Komara Kurdistanê ya ku li Mihabadê de
ku di sala 1946 da hat ilan kirin ev alaya bi guhertinên biçûk wek alaya Komara Kurdistanê hat qebûl kirin. Li Mehabadê rengên alayê û nîşana rojê ya di navê da wekî ku em îro pê dizanin zelal bûn û fermî bû. Ev ala bû alaya fermî ya Komara Kurdistanê. Pêşeva Qazî Muhemed di mîtînga ragihandina Komarê da li ser wê alayê son dixwe û wiha dibêje. Ez bi Xwedê, bi kelama mezina Xwedê, bi niştiman, bi şerefa netewa Kurd, bi alaya muqeddes a Kurdistanê son dixwim ku heya gava dawiyê, nefesa canê xwe û rijandina dilopa xwîna xwe ya herî dawî bi can û mal di rêya ragirtina serxwebûn û bilindkirina alaya Kurdistanê da bixebitim. Her bir şey Kadı Muhammed. Her bir şey. Ji wê rojê şûnva bi fermana pêşeva Qazî Muhemed hikûmeta Komara Kurdistanê biryan dide ku alaya sê reng û a Kurdistanê li her bajarekî Kurdistanê bê tildan. Beriya ku Komara Kurdistanê were rûxandin di roja 17 ma 1946 da hevdîtina dawî ya General Mala Mustafa Barzanî û pêşeva Qazî Muhemed çêdibe. Di dawiya hevdîtinê de Qazî Muhemed alaya Kurdistanê ku li ser masa wî bû di pêşçe wê radimûse û dirêjî destê Mala Mustafa Barzanî dike û wiha dibêje. Alaya Kurdistanê li bal xwe biparêze. Umîdvarim hûnê neyêrin ev alaya hanê bikeve ser axê. Ev emaneta pêşeva Qazî Muhemed di roja ne meha şeşan 1999 da bi tevî hinek guhertinên biçûk ji aliyê rêveberiya Herêma Kurdistanê ve bi biryara Encûmanê Wezîran wek alaya fermî ya Herêma Kurdistana Federe hat qebûl kirin. Her wiha di roja 11 meha 1999 da jî bi biryarekî nû ji aliyê parlamentoyê ve bi awayekî fermî hatiye qebûl kirin ki 17 meha 12 wek roja alaya Kurdistanê bêt pîrozkirin. Ev alaya ku îro li başûrê Kurdistanê hatiye eldayîn wek alaya fermî ya Herêma Federe di destûra dewleta federal a Iraqê da hatiye nasîn û qebûl kirin. Ev ala ji aliyê saziyê navnetewî yên wekî neteweyên yekgirtî û Yekîtiya Avrupa û dewletên her wekî din ve jî hatiye pejrandin. Milletê Kurd bi serbilindî vê nasnama xwe ya pîroz xwedî derkeve. Alaya rengîn jî sê bendikan yani sê şerîtan û di navenda wê da nîşanekî rojê pêktî. Her rengek û roj maneyekî kûr û gerdûnî hildigirîne. Sor rengê xwîna şehîdan ya ku ji bo azadî û rûbeta hatiye rijandin wêrekî û fedakariyê temsil dike. Spî aşîtî, yekîtî, edalet, wekevî, aramî, ronahî û daxwaza jiyana aştiyane temsil dike. Kesk, Sirûşa Kurdistanê, xuzeya berhemdara Kurdistanê, zindîtî û çiyayên kesk û sembola bereketê ye. Roj, wek hûn zanin roj, sembola baweriya kevnar ya Kurdî, jiyan, ronahî, azadî û germaya pêk ve jiyane gerdûnî ye. Ev ala ne tenê sembola fermiya başûrê Kurdistanê ye. Di heman devê de ev sembola nasnamaya netewî ya hevpar û yekîtiya milletê Kurd e. Ku li çar perçeyên Türkiye, İran, Iraq, Sûrî hatiye daveşkirin sembola yekîtiya hemû pêkhate û çar perçeyên Kurdistanê ye. Her perçeyek tekoşîna xwe, hêviya xwe di wê alayê de dibîne.
ev pira manevi ya ku sînorên erdnegarî derbas dike û her Kurdekî bi dîrokekî hevpar ve girê dide hêvî û mîrasa dîrokekî kevnar e. Bandora Roja Alaya Kurdistanê. Wek hûn zanin Rêveberiya Herêma Kurdistanê roja hevdê kanûnê wek Roja Alaya Kurdistanê pejran û her sal tê pîrozkirin. Bandora wê rojê taybet li ser civata Kurd û li herêmê pir alî ye. Em çawa vê mijarebinê bikinin divê dîsa bi şêweyekî hişmendiya netewî tevbigerin û wisa bifikirin wisa bixwînin. Ev biryar û wateya rojê tesîrek baş li ser xurtkirina hişmendiya nasameya netewî dike. Di serî da dîrok û wateya sembola netewî ev helbest sala 1971 Sedayê Gurdilî vê helbestê bi navê Alaya Pîroz nivîsiye. 55 sal berê. Ala rengîn em heta te necikînin li Kurdistan. Em ji vê re nagerin ger em bidin tev ruh û can. Dalaqînin te li ser birc û sera û hem kelat. Kêf û şahî em bikin tev ew çi xweş cejn û zaman. Ger bibînim tu li banê dibistana bihejî min bila qurban bikin. Bila min qurban bikin. Bila min qurban bikin. Ew çi xweş cejn û zaman. Ger bibînim tu li banê dibistana bihejî min bila qurban bikin. Bo te ji ber hez û bera. Tu bi wê roja xweronîke hemî wan navçeya sor û rengînin ji ber xwîna şehîdên Kurdistan. Wa bi te pêk ve dixemlin sûk û bajarên welat hêzên pêşmergan li dor te ser milê xorfê ciwan. Gurdilî giş xelkê Kurda çavê wan mane li rê bo te nazdariyê bo te best û nazdariyê bike êdî te kuştin qelbevan. Zor spas îşemşe serasa. Mala te avan her bişî Kurdî Sedayê Kurdî. Kurdistanê kengî û ku hatiye karanî. Sal 1808 Alaya Kurdistanê li şoreşa Şeyh Ubedullah Nehmî de hatiye bikaranî. Sal 1907 Alaya Kurdistanê li şoreşa Şeyh Abdüselam Barzanî de hatiye bikaranî. Sal 1927 حتی 1930 Alaya Kurdistanê li şoreşa adî de hatiye bikaranî. Sal 1919 و حتی 27 Alaya Kurdistanê li şoreşa Sinko Alaya Şikakî de hatiye karanî. Sal 1920 Alaya Kurdistanê li konferansa Aştiya Paîsê de ji bo endamên heyeta neteweyî hatiye pêşkêşkirin. Sal 1920 Alaya Kurdistanê ji bo peymana seviyê hatiye pêşkêşkirin. Sal 1920 Alaya Kurdistanê ji aliyê Komeleya Civakî ya Rewşenên Kurdistanê ve hatiye pêşlandin. Sal 1927 Hükümeta Kurd a sürgünê Alaya Kurdistanê pêşlandiye. Di serhildana netewêya Kurd a Serokatiya Mahmud Barzan al nasname al niştimanê çi partiyên Kurd an jî çi mirovên Kurdperver yekîtiyekên rasteqîn bixwazin pêwîst e ku ew dibin siya ala Kurdistanê de biçin. Pêwîst e ku her ji ala Kurd re bi giramî rêzê bikin. Çawa ji bo hemû neteweyan al cihekî girîng û dîrokî digirin ji bo kerê me ji ala me ya ku bi rengê sos pî kes û navîn de rojek zer heye tê nas kirin.
سر آره گلک نویس و هلبست آتنه نویسانی جلال علی بردخان روتار کفده وها آلا کدالنا دیده ناسین و دیجه هر ملتک ودیه آره که آل نشانا ملت و ولاته توایا هیویا ای ملتان یا آل آوان لجویه آل ناموس رومت و وقت ملتان زاروکن هر ملتی جبونا بلندی و بقدربونا آلا و در پروای خود بدون کشتن آلا هر ملتی جیرا بیه توقعات الخير في الساعة ولا ولا در حق على كردستان ما مستعد از خجا اجبار تفرعات خبردار و فوت دلانتی دوباره کسی دوباره سه بار نه اما از کردایی استکی کردگوری زانی نامن کی ما از یوی تمام ده ادا 1921 هناك دنگه نخوش لگوری کوه کمالیستا جهیلا خوش گریوه دچن باروانا وانا شم سربه اشتی کدرل سربی رادبت امر ددن خالص بگه و مهدار ششب نابو نشانی دو کردستان تیرو که خسروی زمانی شوقا روژا میانو دیدا ولا سرانسر روحی دکر چولو دشت حتا زوزانه بانی او ستیرا می بلند شبق دیدا جهانی چکروانو چریوی وقت خطه دزانی بله میره میرو چقاسی اندنیرن دا عزمان نکردان نما دکن خیانی گلو مجو مورانه سیگرتی سروانا جوی بخت می رش خیانا کن لبانی دویت اگر نما با امیجتر بشینن سر باسکه دو طیران جبینا ارغوانی قلم اگر نما بنک تلیه کچانو بوکان بکن گرزو بشینن قلم وقت زانی کاغذ اگر نما بن زندو بنده خاتونا امی بکن دیاری جبوتا قهرمانی ستیر و روژا خوک بریم خوازه جکلک و پنجره روحنی بدی هر خانی جهوزان می بلند تیرج امیدواره و بدی برصفاوی بلی نبدل گرانی کامیلا کنیا گوحیرا خوضا نیر جلادت نبس ایدی حیا بیگا ترازی چخابان دکن هم بجنا تناهی دنیای نهوار و نگازی جگورین بدرکر ایتو هوزان دبستانا خلق راه جخامی کچو خورتا بدا خوندن تو ایرو جدسپیکا اری وای بنازی جبر ملت تیه زانبون و خوندن جوی کانیه وخن آواشیانی دبندار زمان وکسی بویهی دوار فلسفه سعد شیرازی دما گو امج تاریخ بپرسن زمان ده تو ما مستای کرده تو پاکش که زمان بابو کالا جناب درخب تو پیلین ترک و تازی جدسپیکا جهان تابعی رو حتا گو خامه و شورتر نبینیت تو ملت ناگه واره جیانی جبر گو ترگرا دم واد خوازی اگر نبزور بحق نایستاندن حقیت دستین حقیت زاره حقی قلساتنی وندای میرم مشاهد بن هزار مفتی و قاضی لگو ده ماسیه دریا بنیرن و گوشت ماسیه قرص او بن خود کبوک تاشته و شیبا مرغ بازی دوی امهاشو کن شیار بن هرگاب و ساعت بس ایدی حیا بر ای شاعری تو روانی از گو جلادت اینکی جو خامیران بگرای فبده چلیا پیشی روژا آلایا کردستانی جبو به مناسبته من دخواست اموی روژه بگلی خواه پای بکن اولوی آلا خواه خودی در کرد و کود بزانن همو ملت دنیا خودی آلن و هنک ملت به دولت شی وقت کردستانیان لی ایرو باشور کردستان آلا رنگی لباد بر از دخوازم
îro bi were vê daxwaniye payê bikin. Roja Alaya Kurdistanê di hemû Kurdistaniyan pîroz be. Evdê çileya pêşî Roja Ala Kurdistanê Alaya Kurdistanê ya ku îro hatiye qebûlkirin li 1920 de ji alî teşkîlatê îctimaiya cemiyetê ya Kurdan ve biryareke hatiye qebûlkirin. Ev alaya ji xetê sor, spî û keskey û li ser xeta spî jî rojek pêkanî. Li 1927 de ev alaya ku li 1920 de hatibû qebûlkirin ji aliyê xweybûnê ve li çiyayê agiriyê hate bilindkirin. Alaya Kurdistanê li 1932 de li ser her du belge havarê kaldı, bir satır. Gelin Kürdistanyan, on dibinin nahiyelinden burada Alaya yeter ya. Almadan haber bitirmeden olmadan ya şimdiye kadar bitmiş.